Roşenbîrên Êzidî rolekî gelek mezin û berçav heye li roşenbîriyeta Kurdî de. Li çendîn salên derbasbûyê jî de karîne rolekî gelek mezin di vî biwarî de bileyîzin. Ew jî bi rêka nivîsîn û kovar û rojnameyan. Her wisanê karîne miletê Êzîdî bi miletê dî yê Kurd bidine naskirin bi vê rêkê. Di Êzîdxanê de em ê behsa kartêkirina roşenbîrên Êzîdî li ser roşenbîriya Kurdî bikin. Eşkere ye Êzdî pişkeke resen ji gelê Kurdistanê ji kinarê ziman, çand û çand û kultur, hestê wan, axa wan ke Kurdistana, perestgeha me ya Laliş ya Lalişa pîroz kulîlka Kurdistanê wa li Kurdistanê. Ji ber ku Eger em ber kevin de ji amajekê vê pê bikeyn, ji ber ku dua û dirozên me, rê û rismên me, tikistên me yê pîroz hemû bi zimanê kurdî ne, bi kirmanciya jorî, kurdiyeke parawa û xweşik. Vê yekê hêlaya ferhenga kurdî pê dewlemend bi ji kinarê zimanî ve, ji kinarê etnografiyê ve, ji kinarê mîtologiyê ve. Eva qonaxeke berî 900 û tiştek sala li serdemê Şîxadî li Lalişê qutabxaneke şi'r û edebiyata geş hebû. Wek me ta radeyekî hêre û li diraha me ronahî li wê hunerê kiriye û me navê wan bilîmeta jî nayê wekî Pîreşê Heyran, Hesedê Altewrî, Xidirê Zênde, Şêfexrê Adiyan ku çerxê pênc û şeşî koçî de yanî çerxê 11 û 12 zayînî de Wan Lalişê ev hunera mezin kiriye bo bûjandina ziman û kultur û edebiyata kurdî. Rolê êzdiyan û nivîser û roşenbîrê di êzdiyan bikin li xurtkirina bizava roşenbîriya kurdî de. Belkî em behsa du beşa bikin. Beşek jî yê pêş sala 2003 û ji navçûna rejîma Sedam Hisêneke li wî serdemî bilku Êzidî du beş û beşek jî li nav Şingal û Behçî xwe Hezanê bûneke ta radeyekî ji navçeyên din yê Kurdistanê qut bûn. Li wî serdemî belkî ew kesên heke kar dikin bo xurtkirina bizava roşenbîriya Kurdî qasî tiliyet desta bûn nebêtir bûn li nav Şingal û Behçî xwe Hezanê. Beşê dî jî ka li nav deverê dît êzdiya ka şariya û xankê û behedrê wan bike li nav navçeyên Kurdistanê xwe de bûn. Wan gelek nivîser û roşenbîrê wan hebû rolekî berçav hebûne li xurtkirina bizava anku li bizava roşenbîriya Kurdistanê de. Me bi her list wî demî me bi deha roşenbîr û nivîser hebûna ka Pişikdar bûne li nivîsînên xwe de, li gotarên xwe de, li rojname û govarên heke li nav ragihandin û li dezgehên roşenbîriyê Kurdistanê ke derçûn babetê wan tê de hatine belavkirin. Eger em bên û canibê dîrokî bigirîn vê divegerîne serdemê fêrgeha Laliş, Lalişa Nûranî, fêrgeha Mîr Şerfedîn Şingarê berî 800 sal 900 sal bitir e. Di wî wextî de gelek qewilbêjên me, gelek zanayên me qewl û beyt bo me venabûn, belkû edebiyata kevna warê şerî de hozanê hozana meqedes li def Êzidî ye. Eger tu bêj aliyê nihova dîroka hevçarex behs bikeyî helbet Êzidî pişkeke resen in ji vî miletî. Her wextê bo re delîve çêbibe tîpêt kurdî zimanê xwe bixwin û vexwinin. Eger kurdê me yê bisilman bi eşqekê bi dilekî xwe têwer kiribitê kurdê êzidî bi her du dila xwe têwer kirî çunku. Him dîroka wî ye çunku him dîroka him zimanê wî ye ê olê û ê peyvandinê. Ji ber vê yekê em dibînîn sala 1970yê çaxê îtîfaqiya Adarê çêbûyî medresê Şingarê Welatşêx û Zaxoyê û devera Hewêriya û Xankê wextê bûne Kurdî Êzidiya berî her kesî muwafeqe kirin û bi dilekî geş çon zimanê Kurdî xwendin. Şoreşa Eylûnê û ya Gulanê Êzidiyê rabûne ser xwe ya. Çanda şehîd me heyne, pazarata Êzidî gundê wan hatine terîbkirin ser Kurdiyatiyê. Sebeb çî bûye? Sebeb ka Êzidî Kurd e. Êzidiya rolê xwe dîtiya vê derê. Êzidî daîmen îtapeser bûye ji qîbelê hikûmeta Iraqê. Sebeb çunku Kurd bû ya yekê ya duyê çunku Êzidî bû. Ev her du em ayînî û netewî hatîne ew kirin. Kurdê Êzidî rol rol hebûye. Kurdê Êzidî daîmen girêdaye bi Kurdistanê ve sebebe reîsî û Lalişa Nûranî li hêrê ye. Lalişa Nûranî muqedestirîn tişt bo me Êzidiya Yanî heca me ye, ciyê me ye em em salane êzdî am seredana lalişa Nûranî dikin. Çunku laliş ciyekî pîroz e bo êzdiya. Eva pê laliş mitmane ye bi nû Kurd eslê Kurda êzdî ne. Ez êzdî kurd in. Derfetek ta radeyekî rexsa li devera me ku bi zimanê Kurdî bixwînîn dîsan xelkê me xortê me piştî fêrî xwendin û nivîsandinê bûyîn bi zimanê Kurdiyê şîrîn ewan rênî tikistê me qewlûbeytê me hemû bi Kurdî ne hewl dan wan dokûment ken û û Hunera takekesî qeder hunereke baş hate kirin. Êzdî me Sovyetê berî me. Ev Sovyeta berê. Wextê milyon û nîv Kurd koçber bûn û Bakur çona teriqîna Ermenistan û Gurcistanê û paşî Komara Sovyetî hate damezrandin û derfet bi wan hate rixsandin ku kulturê xwe li zimanê xwe xwedan derkevin. Wan li wê derikê hunereke geleke mezin kir bû cihê şanaziya her kurdekî. Yani ya wextê bêjin basê romana kurdî bikey vê bêjî babê romana kurdî erebê şemo. Xudanê romana şivanê kurd û kela dimdim û çendeha romanî dî. Ewî destpêşxer bûye bo nivîsîna romana kurdî. Wextê bêjî folklorê kurdî Dê navê Profesor Hacî Cindî û Emînê Evdalê te ber çavê me ke wan kitêbek çemberga ser folklorê Kurdî kom kiriye û çap kiriye li Ermenistanê و Nemir Qazî Mihemed kitêba folklorê Kurdî tim ser mêzeyî bû li Mehabatê got ev e kitêba pîroza Kurda. Bo vê keve bo me cihê şanazê ye. Wextê behsê gramer û rêzimana Kurdî bikey Profesor Qenatê Kurdû tê te bîra me ke serokê Navenda Lêkolînê Kurdnasiyê bû li Leningrad, li Petersburga no û çendeha mamostayên me li Başûrî Kurdistanê li ber dest wî nama xwe ya doktora çêkirîne ser ziman û edebiyata Kurdî. Li wî serdemî jî yekem behs bikin roşenbîrê Êzidiya li nava Şingal, li nava Behşî xwe behzanê jî hebû çi bi zimanê Erebî yan jî li wî serdemî jî Belkî wî serdemî me nize ta radeyekî em ji ji aliyê Kurdîniyan ve hing min qut bûn lê bes hindek roşînbirên me hebû wî serdemî jî bi nihênî hinek babetê xwe bi navê mistear la bîşin babetê xwe gehande van govar û cihên heke li nava Kurdistanê hat û tê hatine belavkirin. Piş xweşbextane piştî ku Sala 2003 û hatina hêzê pêşmerge bû nava navçeyên Êzdiya li Şingal û Başîq û Behzanê û desthilata Kurdî li wê navçeyê de zal bû roşenbîrê Êzdiya, nivîserê Êzdiya wan jî rolekî berçav gêra. Wan jî derfet bi wan durist bû weka bikaribin pişikdariyê di nava li nivîsîn xwe de pişikdariyê di govarê va navçe bikin, li rojname de bikin, li websayta de bikin, heta ku li televizyona wan bine mîvan û behsa bizava roşenbîriya Kurdî bikin û rolê Êzdiya dê vê bizavê de çawa bûye. Pêşê de roşenbîrên me ê Êzidiya ku cenabê min ez xwe êk bûm jê şanaziyê pê dibim ku berî her kesî me dest avêt damezrandina bingehê Laliş li jêr navê Laliş kaniyeke zelalet hurta robarê roşenbîriya Kurdî de belku îroka ez dibêjim dezgayeke muesseseke Karê xwe ê akadîmî radibit û fer'êt wê, çiqêt wê li hemû komelgehên Êzidiya belkû ji derveyî welatî jî hatine avakirin. Însanê Êzidî helbet î serfiraz e di zimanê Kurdî de çimku hemû zana dibêjin û her mirovek wextê bi zimanekî xerîb diaxivit çend çend sedê 80 sedê ji leşê wî ditabit. Ji fikrê wî, ji esabê wî teebit wextê mirov ne bi zimanê dêkê teaxivit. Ji ber vê yekê bo me Êzidiya cihê şanazî ye ku eger dirêjiya sala zimanê Kurdî her bite qedexekirin lê îroka şukir ji hikûmeta Kurdistanê û Perlemanê Kurdistanê şukir bo civata ruhanî şukir bo Ewan qewl bêjêt me, ilimdarêt me ku hinde sal û bedîla na firman û enfala qewl û beytêt me parastîn îroka ez dibînim pişkeke here serekî ye ji dîroka torê torê miletê Kurd, dîroka edebiyatê miletê Kurd. Roşenbîrê Êzdî xwe nav civaka Kurdistanê diyar kiriye ke nu Kurdê resine Çalakiyê wî berdewam in. Kurdê Êzidî gelek yanî dewlemend e çunku kulturê wî xirî kurdatî ye. Ew zanit ku mu ewî wesayîq heyne ew heyne tarîx we hey dizanit ka wî çend Kurdê Êzidî tedhiye daye ser kurdiyatiyê. Me jî ke pişka zimanê Kurdî li Bexdayê vebû sala 59ê destpêka salê heftiya komeke xortê me qesta zankoya Bexdayê kirin û wê derê pişka zimanê Kurdî hatin wergirtin û fêrî xwendin û zimanê ziman xwendin û nivîsandinê bi zimanê Kurdî bûn و wextê vegeriyane deverê bi handana mamostayê xwe me kulturê deverê dokûment kir û nivîsî û sîngê pîremêr û pîrejinê xwe me îna der û û govar û rojname de me weşand. Mamostayên me bi taybetî mesela bo nimûne min û berêz Xelîl Cindî ku niho doktora me wek du qolî ke em her du qutabî bûn li pişka zimanê Kurdî me qewl û beytê me dokûment kirin piştevanî û handana mamostayê me yadî bexêr Profesor Marif Xiznedar û Doktor Ezdîn Mistefa Resûl Xwedê jiyekî dirêj bide tê و çend mamostayên me yê dî Eladîn Sucadî û Doktor Ehsan Fuad ewan handana me kir ku em kulturê xwe kom kein و weşînîn. Kulturê Kurdî gelek gelek di nav Êzdiya de heye û ew rêwresmê di berî di nav Kurda de dihatin çî ji aliyê cilûberga ve çî ji aliyê gotinê ve hemû di nav Êzdiya de serpişk in bi rastî di nav Êzdiya de diyar dibin. Ev wê nîşanê dide ku Êzidiyatî karîgeriyeke mezin li ser rewşenbîriya Kurdî heye. Ji ber ku wekû me gotê ji aliyê zimanî ve û ji aliyê keltorî ve û dîsa ji aliyê şînwara ve û girêdana wekû me behs kirî cilûberga û. Dabû nerîta êzidiyatî an êzidî bi tiriya ewî bi tiriya wî kulturî di nav xwe de parastîne û nav xwe de hilgirtîne heta vê gavkê. Lewma her kesekî biza bivê tiştekî ji kulturê kurdî bizanitin diviya cara êkê pisyara xelkê êzidî bikitin. Çunka di nav wan de ew tişta gelek gelek di ber belav in û nav wan de wekû gotî heta vê gavkê yê dimayîn. Roşenbîrê Kurdê Êzidî çunku çunku vî tiştî bi xwe mal dibînet, çunku vî tiştî bi xwe mal dibînet, xwe jê xerîb nabînet. Belku di kawdanê wê de dijî. Bo nimûne gelek sebeq û qewlên me wê diheyn. Sebeq û qewlên me wê diheyn dê dest bi hindek tişta ket ku wijdanê mirovî digel xwe dibet, mirov tê de jî. Ji ber vê yekê kargêriya kargêriya roşenbîrê Êzidî berî her kesî bûye. Eger em bên li mêjûa hevçerx ji birînîn dê tu birînî zanayê me yê Êzidiya li Ermenistanê li Sofyeta berê berî her kesî bo nimûne wek Erebê Şamoy, Hacî Cindî, Mala Ordîxanê Celîl hemka du du tişta zanîn carekê wek erkekî dînî carekê wek erkekî netewayetî xwe tê berkirinê. Li hêreşek dîsa ez dibêjim Ez dibînim yanî eger bêt eger bêt û wezareta perwerdê yan jî ya bala van têkistên me li medrese li xwendingeha ê seretayî dî bidete xwendin wek samanekî netewî wek samanekî netewî erkeke ser hemû mal û malê roşenbîrî û bingehê êzidiya bi vê erkê rabin û li gel wezareta perwerdê û pisporat harîkar bin. Eger em behs bikin wekû bingehê Laliş li rolê wê li xurtkirina bizava rewşenbîriya Kurdî de rolê wê nayê tewindakirin. Her ji destpêka damezrandina wê ve heta niho xebatê bo vê kitkaka bibête ku pirdeke peywendiyê di navbera rewşenbîrê Êzidiya û rewşenbîrê dînê Kurda de. Her wisa jî bû ka dirûşmê wê jî Laliş kaniyeke zelal e dihurite di rûbarê roşenbîriya Kurdî de. Kar û çalakê xwe li vî derbarî dikirin. Wî li destpêka damezrandin heta ku belkî bîjin salê 2010 û 11 12 jî bêtiriya karê wê karê roşenbîrî û civakî bûne. Encamdana kor û semînar û gerana vîstevalên roşenbîrî û derxistina govara me zêtir ji 12 govara û rojname hebûye wî serdemî û babet nivîsîn û gotar û her tiştekî bi peywendî bi êzdiya ve hebê di wê gotarê de hatine nivîsandin. Piştî serhildana 91ê qonaxeke nû dest pê kir, qonaxa kar hev kom. Heta no berî wê nere takekesî bû. Qederek li Kurdistanê ew ezmûne çêbû, perlemanek hate hilbijartin û hikûmeta Kurdistanê hate damezrandin. Me jî li bin alaya perleman û hikûmeta Kurdistanê me bingehê roşenbîriyê Lalişê vekir. Her çend hingî Notoyekî li konferansê raperînê li Yeketiya Nivîserê Kurd ciwamêra hevalê min li Badîna ji ber ku ji ber ku min sê kitêb çap kiribûn yekem Kurdê devera Badînan bû hingî sê kitêb çap kirî و deha witar min govar û rojnamê Kurdî da weşandîn ciwamêra merdîniya xwe ciwamêriya xwe û nirxandina rolê me ewan ez kirime serokê Yeketiya Nivîserê Kurd tayê Dihokê û bûme endamê Desteya Bala ya Yekitiya Nivîserê Kurd li. Kurdistana Başûr. Piştî serhildanê sala 1991 Êzidî rewşenbîrêt Êzidiya gelek gelek berbelav bûn û çunka çona qutabxana û yanî wek wan bijin rêkxirawêt civakê sivîl di nava de hate peyda kirin. Êk ji wan ew bû rêkxirawa an senterê bingehê Laliş ku karîgeriyeke hera mezin hebû li sala 1993 damezra. Gelek genc an em tişên bêjin bingehê Laliş bû qutabxaneyeke ya amadekirina rewşenbîra. û divê divê teb'en karîgeriyeke mezin li ser rewşenbîriya Kurdî kir û şiya di rêka wê wan wan kesa re wan rewşenbîra re wekû gotin em dibêjin armancê xwe bigehînitin û êzidiyatiya resen ber çavê xelkê me danitin.